Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 153. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê behseke nû. Çi ye navê vê behsê? Dibêje, Babul muhafazati ala ala ma'tadehu minel xeyr. Ew tişta ku mirovekê ji xwe re kiribe adet ji xêra, tiştek xêr be, tiştek baş be, vica ji xwe re kiribe adet, lazim e dewamê ser wê bike, wê bidomîne. Wê berdewam bike. Yanî mesela tu ji xwe re adetek baş çêkiribe lazim e dev ji wê bernede. Derheqê vê mijarê de ye. Dîsa ji ayetê Quranê dest pê dike Îmamê Newewî, Xwedê jî razî be, dibêje Qal Allahu Teala Rabbil Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye, Înnallahe la yagfiru ma bi qewmin Înnallahe la yugeyyiru ma bi qewmin hetta yugeyyiru ma bi enfusihim. Rebbil Alemîn Celle Celaluhu çi xweşî û çi nexweşî li ser qewmekê Xwedê wê naguhere heta ew bi xwe xwe neguherin. Heta civatek, heta qewmik xwe bi xwe neguhere Xwedê jî wê weziyeta çi xweş çi nexweş li ser wa naguhere. Heke nîmetek li ser ma be, veco mû heta mû layiqê wê nîmetê ye, Xwedê wê nîmetê didomîne. Wextê ku veco mû liyaqeta xwe winda kiriye, mû xwe xwehr kiriye, barê xwe xwehr kiriye, rîska xwe xwehr kiriye, Xwedê jî nîmeta ma difitilîne bal nîqmetê, bal tişta nexweş va. Wey dijî. Mesela em bijî rîska ma xwehr be, Xwedê ji ber wê ber wê qasê musîbetek anibe serê ma, haletek nexweş ser ma de rê kiribe, wextê mû heta mû xwe neguhere, Xwedê jî wî haletê, wê weziyetê naguhere. Înnallahe la yuxeyyîru ma bi qewmin heta yuxeyyîru ma bi enfusihim mana wê ev e. Ayetek dî ya Quranê, Wela tekûnû kelletî neqedat xezleha min ba'dî quwwetin inkatha quwwetin enkatha. Nebin wey wê jinika em bijî taşiya xwe, taşî, taşiya xwe dirîse û tayê xwe dişidîne, piştî hingê dîsa vedike. Tayê xwe dirîse û taşiya xwe dirîse heta tayê xwe dişidîne, dişidîne, piştî gê dîsa fitile wê wî tayê xwe sist dike, welî çênekine. Mana wê çi ye? Wextê ku hewe sûzik da û hewe qerara tiştê xêr û tiştê qenc da û vêca êdî wê li wê sist nebine, xwe li wê sist nekine, welê heta Axirê emrê xwe heta hûn saxî wê tişta qenc û baş bidomînin. Nebin wey wê jinko ku tayê xwe dirîse û benkê xwe dişidîne û piştî kî dîsa difitile wî benkê şidandî dîsa vedike. Wey werîskê mesela werîsekê ji xwe re çêdike jin ditûne. Ew vejo piştî gê piştî hûnandî, piştî ew werîs hûnandî, dîsa xwe ditê vedike, dikê wey berê we çênekine. Ayetek dî ya Quranê dibêje, Wela tekûnû kellezîne ûtûl kitabe min qeblu fetale aleyhimul emedu feqeset qulûbuhum. Nebin wey wa kesê ku ji beriya hewe Xwedê kitab dayî we, weke fileha, welek weke cuhiya, nebin wek wey wa wek wa çênekin. Nebin wey wa ku wextê ku zeman ser wa de dirêj bî, piştî wehî ji wa re hat û Încîl û Tewrat ji wa re hat, bica zemanek dirêj ser wa de derbas bî, qelbê wa hişk bî. Wey wa çênekine, ne wey wa bine. Bila hûn zemanek dirêj jî, dûm dirêj jî ser hewa de bibûre, dîsa bila qelbê hewa nerm be, dîsa taetên Xwedê spehî pey bînine û dev ji taetê Xwedê bernedin. Ayetek dî ya Quranê dibêje, Fema ra'ewha heqqa ri'ayetiha. Hin fileha, hin enê qewmê Îsa aleyhîsselam, qewmê qewmê fileh. Soza ruhbaniyetê dan Xwedê. Gotin em ê heta em saxî, em nazewicî û em ê bi taet va mijûl bî û em xwe dev xwe dev dinyayê va bernadî. Xwedê hal hal ev e, Xwedê ev ji wan nexwest bî. Ew ji wan nexwestî jî ev soza hev Xwedê re dan, ferem fema re'uha heqe ri'ayetiha lê belê ri'ayeta Wê ruhbaniyetê nekirin, ew soza ew soza dayîn nanîn cih, wey wa çênekine. Me ayetên Quranê xwendin, em hatî serê hedîsên Pêxemberê Xwedê li derheqê vê mijarê de, hedîsa 692. Ve an Abdullah ibn Amr ibn el-As radiyallahu anhuma, ji Abdullahê kurê Amrê kurê As hatiye neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, qale, gotiye Abdullah, qale lî Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Dibêje Abdullah, Abdullah dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam ji min re hûlî got. Got, Ya Abdullah, la tekun misle filanin. Ey Abdullah, nebe wey filan kesê. Wey filan kesê çêneke. Kane yeqûmul leyle fetereke qiyamel leylî. Şêv radibiya taetê Xwedê dikir, îbadet dikir, Piştî midetekê taetê şêvê terk kir. Ew teheccud, robîna bal taet va, bal nimêjê va, bal xwendina Quranê va terikand wey wî çêneke, wey wî ne wey wî be. Wextê ku te soz dida, soza xwe spehî bîne cê û tişta te qirara xêrê, qirara qenciyê dayê, wê qenciyê, wê xêrê heta dawiyê bidomîne, dewam dewam ser bike. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he hem Buxarî û hem Muslîm her dika rîwayet kiriye, Xwedê ji wan razî be. Ev behsek nû e, em hatî ser behsek nû, Babu istihbabî teyyibil kelam we telaqetil wechî indel liqa. Ev behsa he li derheqê xwe başbûna, rindbûna û xêrbûna kelamê xweş, kilamê xweş, ştexaliya xweş û ştexaliya dilê hovalê mo pê xweş bibe, mo wê ştexaliyê bêje, we telaqetul wechî indel liqa, wextê mo rasta birayê xwe yê misilman hatiye, mirovekê, însanekê hatiye, mo rûybeşaş be. Rûybeşaşî Wextê mo rasta însanekê hatiye, mirabê birayê xwe yê misilman hatiye, wextê mo rasta wî hatiye, mo ştexaliya xwe xweş bike, ştexalî rind, ştexalî xweş, ştexalî nerm pê re bêje, ji pê re biştexile. Derheqê vê de, yanî ka ev çiqa tiştik musteheb e, çiqa tiştik xêr e, çiqa tiştik mukafata wê pir e. Qal Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu derheqê vê mijarê de hûlî gotiye, Wexfid, wexfid cenaheke lil mu'minîn, Ya Muhammed çengê xwe li ber mu'mina nizm bike, nifz bike, xwe ji wan re nefsbiçûk bike û yanî dilê wan xweş bike, ji mu'mina re mutewazî be, nefsbiçûk be û bi merhamet û mihrîban be. Ev xîtab xîtaba Pêxember e aleyhîsselatu wesselam lê belê şexsê wî de xîtaba me her yekê ye, xîtaba her yekê ji me ye. Yanî tişta emrê Pêxemberê Xwedê pê hatî kirin ew emrê me jî pê hatiye kirin. Tiştên xusûsî xaric. Lazim e em jî nefs biçûk bî, lazim e em jî bî em bijî mihrîban bî, bi merhamet bî, bi şefeqet bî himberî mumina, misilmana. Ayetek dî ya Quranê dibêje, Welew kunte fezzan galîzal qelbî lenfeddû mîn hewlîk, Ya Muhammed heke te zelamêk hişk biyayî, fezzan yanî bêmerhemet biyayî, dilpirç biyayî, heger te heke te zelamêk dilpirç biyayî, galîzal qelbî, qelbhişk biyayî, lenfeddû mîn hewlîk, însanê bêguman, însanê ji dûra te Bilav bibîno, yê ji te dûr ketano. Nexem çi zanî, tu ne zelamik, însanik dilpirç î û tu ne zelamik dilhişk î. Ha, heke tu welî biyayî, zelamik welî, em bijî, bijî mesela qepe biyayî û te nezaket nezanbiya, te welî muameletik, muameleyek nazik bi însanan re nekira, dilê te hişk biya, dilê te pirç biya, yê ji dûra te bilav bibîno însan. Me ayetên Quranê xwendin, em hatê hedîsên Pêxemberê Xweda aleyhîssalatu selam, hedîsa 693. Hedîsa 693 An Adî ibnî Hatîm radiyallahu anhu qal, ji Adiyê kurê Hatim hate neqilkirin Xwedê jê razî be, qala Rasulullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhîssalatu selam hûrî got, Îtteqûn nara welew bi şiqqî temretîn, femen lem yecid. Fe bi kelimetin tayyibetin. Pêxemberê Xwedê gotiye çi? Xweş agirê cehnemê vedin welew ku bi qetî ya xurmê jî be, qetî ya xurmê jî hewe hebe. Bidin feqîrekê, bidin muhtacekê, da qena ew qeta xurmê bibe perde neqeba hewa agirê cehnemê de. Xweş agirê cehnemê biparêzin, vedin, dûr bigirin û digel welew ku bi qetê ya xurmê jî be, bi şiqê ya şeqê ya xurmê, qetik ya xurmê jî be. Heke hûn qetik ya xurmê nebînî, dest hewe nekeve, em bijî malê hewe nebe, fe bi kelîmetin tayîbetin, ştexalîkî xweş, ştexalîkî nerm, ştexalîkî dilê hevalê hewe pê xweş bibe, bi wê ştexaliya xweş agirê cehnemê vedin. Muttefequn eleyh, Ev hedîsa Buxarî û Muslim hertka vey ra cih dane li kitêba xwe de. Hedîsa 694ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje enne nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam holî got wel kelîmetu teyyibetu sedeqetun kelîma kelîma xweş kelîma nerm Kelîma weke yanî dilê dilê hovolê mo pê xweş bibe sedeqetûn, sedeqe ya. Ew xêr e ji bo xweyê xwe. Sedeqeke wek heçku te te tişti pere doyî yekê ew qoştero xêr e weke sedeqekê ye. Muttefeqûn eleyh, ev hedîsa he Buxarî û Muslim hertka neqil kirine. Hedîsa 695. Ve an Ebî Zerrin qal, ji Ebû Zer hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, gotiye Ebû Zer, Qale lî Resûlullahî sallallahu aleyh ve sellem, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî ji min re got, ji min re hûlî got, got çi? La tehqîrenne minel me'rûfî şey'en welew en telqa exake biwechin talîq. La tehqîrenne minel me'rûfî şey'en. Ti tiştê ji qenciyê biçûk nebîne. Tişt çi bi bila ew bi qencî be wê biçûk nebîne. Bije ma nebije ma ev tişto ev qenciya biçûk çi tişt e? Çi feyda wê heye û çi feyda wê bi hovalê me we nebije ti bî tişto Xêr û qencî biçûk nebîne, ti tiştê biçûk nebîne. Welew en telqa exake bi wechin talîq, welew ku ti rasta birayê xwe yê misilman beyî rûyîk beşaş, rûyîk welî vekirî, welî rûyîk keyfxweş, ti rasta birayê xwe yê misilman beyî û wê jî biçûk nebîne. Ti tiştê ji qenciyê biçûk nebîne, welew ku ti rasta birayê xwe yê misilman rûyî beşaş jî û beyî. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Belê, xwişk û birayên delal, ev ev behsa me jî xilas, em hatî behsekî de, dersa me jî vê dê xilas bî, vêca rica min ji hewe, hîviya min a muhîm ji hewe, heke ev dersên me hûn sûddar û feydedar bibînî, hûn tewsiye li yê der û dûrê xwe bikî. Hûn tewsiye Tewsiye li der û dûrê xwe bikî, bila ew jî guhê xwe bidinê, ev dersên me bilav bibin, gellik gellik însan îstifade jê bikin, feydê jê bibînin. Heta dersîka me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.